Bismillahirrahmanirrahim. Bele hanım efendi. Eji İmam Hatipli me. Az onurli me, şerefli me, jberku az İmam Hatipli me. Çünkü İmam Hatipli madalyaviya şerefi heye. Emici jberku az İmam Hatipli me, az melleme din adamı me, madalya mici a şerefi heye. Ez ve madalya şerefi bi şeref disti o da digarinim her deri. Ez vi kumi bi şeref dedim seriho. Çünkü vi kumi İmam Hatipliye kumi şerefiye. Ok ez bimrimci inşallah Teala ve madalya şerefi ve bimra vere mezela. O ve ser mezelimici inşallah Teala ve bejin ki ev mezeli mele hanifiye cerhivira el Fatiha. Peki hanımefendi tu versi ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibe ki el ulemâ'u veresetul enbiya. Dibe alim versi peygamberin. Peki beri anam goya kajmir beja tu versi ki yela. Eğer li devleta özellikle li ve devleti eğer azan vere xwendinê ew azan bi xêra İmam Hatipliya tê xwendinê hanımefendi. Bi şef yatağa hoda razayı mışıl özellikle li meca şebekê baranê da, di berfê da, di tariyê da ol hinek ciya kûçik diçin mela dîsa jî mela devjê benadin diçin camiye azan didin gazî tetkin dibe rabe şxul li meşke berê te o ê bîna te didin rêya dînê İslamê rêya heqiyê. Peki hanımefendi ti berê insana didî ku derê kajmir bêje hela. Wan insanek tu dibêjî İmam Hatipli ne wan insanê sextekaw tu nîşan didî awana ne İmam Hatipli ne. İmam Hatipli ti hayatê de yanlışiya nake. Awana di rêya İmam Hatipliya da xwe dixin wî qilifî û bi her sextekarî xelkê dixapînin ji bo xatirê ku xel ji dînê İslamê ji İmam Hatipliya aciz bibe. Tu zanî İmam Hatipli kîne yana eger tu nizanbî eştara bêjim İmam Hatipli kîne. İmam Hatipli evekî pênc wext dişe camiyê azan dide. Zarokî kî dibe birabetê camiyê dersa wan dide. Eger li gund be, eger li bajar be, nexweş hebe diçe pirsa wî dike. İhtiyar hebe diçe pirsa wî dike. Berê xelkê didin rêya însaniyetê, rêya dînê İslamê. Davet çê dibe nîkaha wana dînî dibirin. Sebê tê dinyayê diçin bi sebiyê da dixwînin guhê rasê da azan din, guhê çepê da qamet dikin, navê wî datînin cera dua dikin. Cenaze çê dibe, diçe cenaze dişo, kefen dike, dixe mezela, telqîna wî dixwîne, tê di taziyê da rûdinê xwediyê taziyê tesellî dike. Ji zarûka ra ji elîf bê tê sê de dest pê dikin, wan hînî dersa Qur'anê dikin, wan hînî Qur'anê dikin. Kinî wî İmam Hatipli rêya dînê İslamê, rêya însaniyetê nîşê xelkê didin. Dert ortakiye xelkê ne pekî tir rêya çi nîşê xelkê dî kajmir bêje hela. Îca serî de ji min got ez ana dîsa bêjim ez ê hevalê xwe em giş elhamdülillah ku em melene elhamdülillah ku em İmam Hatipli ne elhamdülillah min goya vê madalya me şerefê heye. Vê madalya şerefê bi şeref bi hissiyet em distiyê xwe da digerînin li her derî. Em wêrisê Peygamber aleyhissalatu vesselamın hanımefendi hela ji mir bêje tu wêrisî kî?